Dem baş xwendekarê hêja û delal ez pêwî me ku hûn baş bin. Ez mamoste Botam ya Mihemed Were me, mamosteya refa çaremîn ya branşê zanistê civakî. Ez pêvî me ku em waneyên xweş û serkeftî bi hev re derbas kin. Em waneya xwe vekin ser rûpela 85 ji xwe waneya me yî ku em bistînî jî sergotara wêna me ser de pê jî nivîsandî ziyanên tevgerên xwezayî û parastinî. Ji xwe weke me got dest berî ku em derbasî waneya xwe bibin em şîrovakê bidînin ji xwe em di xwezayê dibînin gelek tevger di xwezayê de hene ziyanên ser rûyê erdê dikin hin ji bin erdê derdikevin û ziyanê dikin yanî ev tevgerana hin ziyanên darengî û hin jî giyanî didin mirova. Waneya me ji xwe jîngeha ku em tê de jîn beşek ji jîngeha xwezayî ye û jîngeha xwezayî jî tim pêwîstiyê xwe em jîngeha xwezayî dibin. Dema ku pêdiviyê me tam nadibe em xwezayê li gorî pêdiviyê xwe diguherînin û em dikin xidmeta xwe de. Ji xwe mînak jî em bêjin ji bo ku ev şîrova me bê famkirin em bêjin çemek mezin ku li cem me heye ew çemê mezin nahê li gorê bide em vekezin alîkî di. Di wê demê de ev çemaya jî ji xwe bi xwezayî hatî çêkirin ne bi destê mirova hatî çêkirin ji xwezaya cîhanê de heye lê dema gorê nadime em vekezin ser wî çemî herin Alîkî di em çi çê dikin em pirekî ava dikin. Ji xwe ev pirê ku em ser ava dikin ev destê mirova hatiye çêkirin. Wek me got çem dibe xwezayî û pira ku em ser çemê li gorî pêdiviya xwe çê dikin dibe ji çêkirinê mirova. Ji xwe gelek bûyer ser rûyê erdê çêdibin û dibin Ew bûyerana dibin sedemê ku mirov tiştên çêkirî çêdike. Yanî em bêjin wek em bêjin di çêkirina mirova de tevgerê xwezayê dema ku ziyanê didin ya pir xerabiyê didin ser rûyê cîhanê li gorî wa tevgera jî em tedbîrê xwe distînin. Sedemê ku wek me got sedemê ku va bûyeran çê dikin dibin du beş. Sedemên jê hene xwezayî ne. Û yê din Sedemên xwezayî ne ew sedemana wek me got bi xwezayê di ser rûyê erdê bi xwezayê bi xwe çêdibe. Lê hin sedem hene bi destê mirova hatine çêkirin em bêjin wek bikaranîna amûrên teknolojiya amûrên teknolojiyê jî hin bûne sedem ku va bûyera çêdikin. Wek me got tiştê ku bi destê mirova hatî çêkirin lê ku sedemên xwezayî wek em bêjin bûyerên xwezayî çêbibin ew bûyerên xwezayî wek çi ne? Wek em bêjin erdhej e, em bêjin erdhej e, lehî ye, aşûta berfê ye, şemtandina axê ye, em bêjin bahoz e, volkan e, evana ji xwezaya gerdûnê çêdibin yanî xwezayê bi xwe bi xwe re çêdibin ne bi destê mirova tê çêkirin û wek me got amûr ev sedemê sedemên din jî bi destê mirovan yanî em bêjin wek teqînê li ser erdê çêdibin yanî em bêjin gelek şer çêdibin gelek teqîn tên teqandin. Hin ceribandin li ser va teqîna tên kirin, erdhej çêdibin, ziyanê dide didin qatê avhewayê, ziyanê dide rûyê erdê, dide çandiniyê. Yanî em bêjin gelek sedemê wê hene û ew sedemana jî hin xwezayî ne û hin jî bi destê mirovan. Wek me got sedemên xwezayî ya destpêkê em şîrove bikin erdhej e. Erdhej. Erdhej ji çi çêdibe? Erdhej ji qelişîna di tovila rûyê erdê çêdibe. Em bêjin ev cîhan e, ev qatê cîhanê hene û ev tovil e. Ev tovila di a rûyê erdê de ji xwe qişre heye em jê dibêjin ev jî a rûyê erdê ye. Dema ku qelişîn li tovilê dikeve ev qatana giş li bin guhê hev dikevin. Ev qatana ku li bin guhê hev dikevin ser rûyê erdê wek dibêje qelişîn çêdibe û hejandin çêdibe. Ev hejandina ji tevlîbûna qatê cîhanê ne. Dema ku erdhejî çêdibe gelek ziyanê dide dide rûyê erdê. Em bêjin hin ziyanên darengî hene û hin ziyanên li giyanê mirovan jî dikin û di dema ku erdhej tam neyê zanîn erdhej hem ziyanê didin mirova hin didin rûyê erdê bi giştî yanî hin darengîn û hin giyanî ne. Ji xwe ku em xwe ji va ziyana biparêzin pêwîst e ku em ji bo vênakê jî ji bo vê parastinê jî em destpêkê avahiyên saxlem ava bikin. Avahî xala yekemîn. Avahî. Xalê me yê parastinê avahî dibe ku em avahiyê xwe saxlem çêkin yana dema ku em dibînin hin yanî hin erdhej çêdibe ew ew avahiyên ê kevin ew berî her tiştî li erdê disekine û ziyanê Hin darengî dide û giyanî dide. Lê dema ku avahiyê ku ê nû em çêkin li gorî erdheja pêwîst e em wa çêkin ku ziyana giyanî û darengî nede. Em bêjin ev avahiyê ev avahiyana Em bêjin qateke doyê sêyê li gorî wana di dema niha de pêşketina niha de wek rasola datînin. Dema ku erhej, erdhej û qelişîn çê bibe ew avahiya ku di dema niha de ji bo ku em ji xwe ji erdhejê biparêzin bi vî awayî tê çêkirin û ziyana nade mirova. Xala me yê de pêwîst e em Xemsar nêzî erdhejê nebin. Xemsarî. Xemsarî. Dema ku erdhej çêdibe em dibînin hin di nûçeyan de dibêjin erdhejek di heye. Dema ku em bi xemsarî nêzî bibin ji xwe wê ziyan bigê me. Dema ku em guh nedin nûçeya guh nedin Kesê zane û kesê ku li ser va tişta pispor in û yan jî amûrên hene ku van erdhejan dişopîne ku agahiya dime ku em ji xwe hişyar bin. Dema ku em ne hişyar bin û em xensar bin wê ziyan jî bigê me. Xala me yê dê perwerde. Perwerde. Ji xwe li hin cihê ku erdhej lê çêdibin wek li Japan, li bakurê welatê me, li gelek cihan wek dibêjî Çînê li van cihan gelek erdhej çêdibin. Ev erdhejana li van cihana ji bo vê erdhejê perwerde tê danîn. Yanî perwerde weke mînakeke biçûk bêjin dema ku erdhej çê bibe dibêjin têkevin zawî, têkevin qorzikê mala xwe de û li ber dîwara nesekinin û li ber cihê dibêje ku bi ser me rû bikeve yanî nesekinin. Em dibînin hin li dibistana fêr yanî ev dibistanê ku cî erdhej lê çêdibin fêrî Fêrî zanebûna ku xwe tu xwe biparêse ji ziyanê erdhejê. Wek me got me xalê xwe jî bi dawî kir û em dibînin hin erdhej li kur çêdibe piranî ji welatê me li bakurê welatê me çêdibe. Li bakur çêdibe ji ber ku bakur piranî çiyan in. Bilind in û gorî zanyara jî xeta erdhejê ji Sînê dest pê dike. Em bêjin ji Sînê Sînê dest pê dike di Îranê re derbas dibe û xaka welatê me li bakurê Kurdistanê jî dikeve nav wê xeta erdhejê. Yanî li gorî zanyara xeta erdhejê ji Çînê dest pê dike di Îranê jî derbas dibe û dire diçe di bakurê welatê me jî dire. Lê li Rojava û li bakurê Sûriyê ev tiştaya tune ye ji ber ev yanî dibêje ne li ser xeta erdhejê ye ji ber ku xeta erda wêna pir piranî rast yanî ne dibêje cihekî. Bilind e yan cihekî çiyayî ye yan di xeta erdhejê de ye na ne di xeta erdhejê de ye ji bo wilo jî em dûrî vê erdhejê ne. Dema ku erdhej li Bakurê Kurdistanê çêdibe lê em jî pê hez dikin yanî em jî dibêje wek hejekê çêdibe lê ziyanên darengî û giyanî nade. Ji xwe di derbarê Derbarê erdhejê de cara yekemîn di sala 1881 de li Japanê hatiye tomarkirin yanî dibêje cara yekem li wê derê hatiye tomarkirin û bi amûrê teknolojî ji xwe bi pêşketina pêşketina jiyanê de jî amûrên teknolojî hatine çêkirin ji bo erdhejê wek em bêjin ev amûraya bi navê Sîsmometre, ew sîsmometre jî me hişyar dike ji erdhejê û pîvana tê pîvan jî bi amûra Richter, amûrek Richter jî heye ew jî pile pila wê heye û pilê dide diyarkirin. Ji xwe erdheja mezin ê ser rûyê erdê çêbû li bakurê Amerîkayê lê dewleta Şîlî li dewleta Şîlî di di meha 22 meha Gulanê de sala 1960 de di wê derkê erdhejek mezin çêbû pila wê erdhejê neh bêhnok çar bû. Dema neh bêhnok çar bû xerabûnek mezin çêdike ji dema ji dewleta Şîlî de ev erdhej çêbû bandora wê û bandora wê û ew herdhejiya heta Japanê heta Japanê jî ew erdheja kişand yanî em bêjin hingî mezin bû û hingî mezin bû û giran bû û ziyan jî gelek dan. Ji xwe wek me got neh bêhnok çar bû ser amûra Richterê lê dema em neh dema niha em dibînin ça şeş faslê şeş yan şeş faslê çar yan em bêjin bêhnokê çar e di vê derê ziyanek mezin dide lê dema ku neh bêhnok çar be ziyaneke meztir dide wek me got Erdhej ji dewleta Şîlî li bakurê Amerîka ê bandor heta li Japan jî hat û di wê derê de jî em bêjin ziyanên gelek ziyan dan, dibêje ziyanên darengî dan û ziyanên giyanî jî dan. Ji xwe di sala 2004an de Li Endonesya jî artejeke gelekî mezin çêbû. Nêzî 230,000 mirov hatin kuştin di wê demê yanî ziyanek gelek mezin da. Û di welatê me de erdhejin jî hene ji xwe li Bakurê Kurdistanê li bajarê Zîcanê sala 1929 de jî ev erdheja mezin got çêbû erdhejek mezin jî çêdibe di wê derê de jî 32968 mirov di wê derê de jiyana xwe ji dest dan û hin erdhej jî li Ormiyê çêdibe ji xwe li Ormiyê em bêjin li Îranê ye. Ji xwe li Îranê jî dema niha de em dibînin pir erdhej çêdibin lê ew erdhejana ne xwezayî ne yanî dema ku em bêjin ev teqînên ceribandina teqîna di bin erdê de çêdikin ziyanê didin mirova û erdhej li wan cîhan çêdibe yanî piranî li wê derê dema niha de bi destê mirova tên çêkirin lê erdhejên xwezayî jî li wir çêdibin. Ji xwe li gorî waneyên di pirtûkê de hûn karin bi me re bişopînin û li wan waneya binerin. Xala me yê di xala me yê di ser şemitîna axê. Şemitîna axê. Ji xwe şemitîna axê Ji herifîn û cihê gurtina axê re jêr şemitîn tê gotin. Ew wek me got ew axa ku tê guhertin yan jî ji herifandina axê re em jê dibêjin şemitîn. Ji xwe ev şemitîn bi çi çêdibe? Ji ji barana pir û ji berfa pir dema ku ji ser cihekî bilind tê ax dimije dimije lê digê astekê ew axaya nema Wê avê dimije ya wê berfê dimije, ava wê berfê dimije ew herifîn çêdibe ew axaya dibêje diherife û li ber xwe gelek tiştan dibe dibêje wek dibêjin li ber xwe gelek tiştan dibe wek dibêjin ziyanên darengî dike û ziyanên giyanî dike. Yanî pir ziyanê didin mirova. Ji xwe ev şemîtînaya wek me got ji herifandinê çêdibe em wêneyekê çêkin ku baş bê fêmkirin. Dema ku em cihekî bilind be pir baran û pir berf tê yanî dema ku baran tê ax çiqa avê vedixulê xwe li ber wê xwe li ber wê ava pir nagire nekare gişî bimijîne û ew axaya diherife. Dema ku ev axa diherife gundek li jêrî wê be yan rêyek li jêrî wê be ev axaya bi ser de diherife û xerab dike û ziyanê darengî dide û giyanî jî de mirov tên kuştin, lawir li ber tên kuştin, dibêjin mal xerab dibin. Yanî em bêjin ew herifîna axê û guhertina axê ji cihê. Ji xwe dema ku berf jî pir be ro dide ew berfaya dihile û herifînê û herkendina axê çêdike. Di vê darê vê cihê de em bêjin jêr dibêjin şemtîna axê. Ji xwe ku ji bo ku em pêşgirtina şemitînê bigirin, ji bo ku em li pêşiya wê vê yanî riya şemitînê ku em bigirin ku şemitîna axê ziyanê li me neke û ziyanê giyanî giyanî û darengî li me neke pêwîst e em daran biçînin. Dema ku em dara li vê derkê biçînin, dema ku dara em li vê derê biçînin ev herfan divê wê li ser van ber van dara bisekin yanî pir ziyanê ziyanê kêm dike yanî pir ziyanê nema di pêwîst e em dara biçînin û em gundê xwe û malê xwe li cihê ku şemitîn lê pir be cihekî bilind û xwar be em malê xwe gundê xwe ava nekin. Ji xwe li gorî pirtûkê wêneyên heye û karin bişopînin. Ji xwe wek me got ev şemitîn piranî li bakurê welatê me çêdibe ji ber ku bakur cihekî bilind e. Ji xwe wek me got li bakurê Kurdistanê ev şemitîn çêdibe cihekî bilind e û çiyayî ye û lê li Rojava û Rojava û Bakurê Sûriyeyê ye çê nabe pir ev şemitîna axê ji ber ku cihê wê wek deştê tê bilind nayê. Xala me yê di li ser lehiyê ye. Lehî. Xala me yê dê li ser lehiyê ye. Lehî ji çi çêdibe ji hilandina berfê û barana pir çêdibe li li axê dibe û ax bo pir neyê mijandin yanî wê avê wê berfê neyê mijandin wê axê jî li ber xwe dibe û ew lehiyaya çêdibe wek me got ji berfa pir û ji barana pir. Yanî wêneyek ji cem heye ser ew waneya jî Tilhemîs e demê çû berî saleke bi yan salan derbas bûyê bi aveke pir hat ew lehiyê wê lehiyê ew malana tijî av kirin û li ber xwe piranî ev lehiyaya li rojava çêdibe yanî em bêjin cihekî deşt e û cihekî rast e çiqa av lê zêde dibe malan di nav xwe dihêle. Dema ku çemek Di hin çem di ber gundê me dirin em dibînin dema ku ev çemaya xwe li ber negirî yanî ber pirabûna avê yan pir hilandina berfê xwe negire ew çemaya zêde dibe û malê li derdora xwe jî di nava avê dihêle ji xwe ew lehiyaya jî wek me got ziyanên darengî dide û ziyanên giyanî dide yanî em bêjin hin mala xerab dike hin lawir tê difetisin hin mirov difetisin yanî gelek ziyana dike. Wek me got jî ji bo ku em rê li ber van lehiya bigirin û li ber vê xerabûnê bigirin pêwîst e em dara biçînin û dema ku wek me got dar bên çandin wek lehî jî bê yanî ev darana ziyanek nahêle ziyanek pir mezin bide. Û li ser van çemên mezin em dikarin bendava ava bikin ku ava zêde here êdî em dikarin golal kêlek wê çêkin ku ava mezin here êdî û ziyanê nede mirovan. Xala me yê di aşût e. Xala me yê di aşût e. Aşût jî em jêr di şemitîna berfêr dibêjin aşût. Ji xwe piranî ev aşût yan bêjin berbarî li kur çêdibe li cihê bilind çêdibe. Ji xwe li cihê bilind jî li welatê me li bakurê welatê me heye. Yanî dibêje ev şemitîn piranî li bakurê welatê me heye li cihê bilind. Dema ku wek me got dema ku Dema ku berf tê tê ew berfaya pir dibe. Pir dibe xwe li ser va çiyayan cihên bilind digire. Dema ku em bêjin ev berfaya çawa dikeve bi riya deng dikeve û bi riya tevgerê. Yanî em bêjin dengekî bilind be were ev berfa ku bi awayekî mezin xwe li ser vê bilindahiyê girtiye tê xwarê. Dema ku tê xwarê li dora hev dizîvire û çi li ber wê hebe bi xwe re radijê û bi xwe re digerîne. Heta ku rê li ber hebe di berdewam dike heta dawiya ku cihê digê. Dema ku digê jî hin mal li vê derkê hebin yan gundek li vê derkê hebin yan lawir lê hebin dibêje ev Ev şûta berfê yanî em bêjin ev gundoreka berfê va xaniya va mala van tiştên pêşiya xwe xerab dike. Pêwîst e em xwe biparêzin ji vê aşûtê û ji vê ziyanên ku çê dike pêwîst e em daran biçînin. Dema ku em daran biçînin ev ziyanê ziyanana ku bibin rê li ber digirin nahêle ku ev ziyanana bibin yanî ev Ev herikîna berfê û rihfandina berfê rê li vî tiştî digire. Yanî em bêjin bi daran em dikarin xwe biparêzin û em karin gundê xwe li gorî li van cihê ku herifîna berfê çêdibe yan bêjin şemitîna berfê çêdibe em gundê xwe li wir ava nekin. Ji xwe li gorî waneyê di pirtûkê de jî xuya ye yanî em bînin çiqa Berfeke mezin dikeve û ziyanê jî dike. Ev berfaya ku me got bi riya deng û tevgerê çêdibe. Yanî dikeve û xerab dibe. Li bakurê welatê me jî ev aşûteyê yanî bêjin cihên bilind in û berf lê pir tên ev şemitîna çêdibe û ziyanê dide mirova. Lê li Rojava ev tiştaya çênabe yanî em bêjin berf li Rojava kêm tê di meha 12 de em bînin 10 roja tenê berf heye yanî zêde nabe yanî em bêjin 20 roja hebe zêdetir nabe yanî lê li bakurê welatê me em dibînin bi mehan berf tê û dikeve ser hev û bi xistina wê jî ziyan tên kirin. Em bi vî awayî waneya xwe bi dawî dikin û em derbasî pirsên xwe bibin. Pirsa me em derbasî pirsê xwe bibin. Pirsa me yekemîn dibêje cihê ku hûn lê dijîn herî pir kîjan tevgerên xwezayî çêdibin. Herî pir di xaka me xaka Rojava de herî pir çi çêdibe? Lehî li cem me çêdibe. Lehî çê dibe. Pirsa me duyemîn ji me dibêje, dibêje ev tevgerên xwezayî bandoreke çawa li jîngehê û mirovan dikin? Ji xwe bandoreke neyînî dike, hin em bêjin ziyanên daringî û giyanî çêdike. Çê dike. Pirsa me yê dibêje a siya dibêje ji bo ku ziyanên van tevgeran tevgerên xwezayî kêm bibe pêwîst e Em çi bikin yanî? Pêwîst e em çi bikin dema me got ziyan pir ev tevgerên xwezayî ziyanê didin hin dibêje jîngehê hin dide mirova em çawa bikin em daran biçînin. Daran biçînin û malê xwe li wa cihan ava nekin. Malên xwe li wan cihan çê nekin. Pirsa me çaremîn bêje riyên cuda binêrin, bibînin yanî em bêjin wêneyek ji xwe di pirsa me çaremîn de heye em ê rê bidin sivorê goçilo bigê bindeqa darê ji xwe riyê cuda hene em lê binerin û nas bikin ji xwe vaya sparteka we yî malê ye û ez pêvî me ku waneya me hatibe fêmkirin û bimînin di kêf û xweşiyê de.